Komîteya Aborî ya bajarê Reqa di çarçoveya planên xwe yên sala 2023 de Firneya Tişrîn ji nû ve sererast dike. Komîteya Aborî ya Encûmena Sivîl a Reqa xebatên pêkanîna planên xwe yên sala 2023 didomîne. Ji wan xebatan jî sererastkirina Firneya Tişrîn a bi rûbera 3700 metre ye. Komîte di nava xebatên sererastkirinê de kanalîzasyon û cihên paqijiyê sererast dike her wiha bi keviran jî cihên kolandî tijî dike. Li gorî Komîteya Aborî ya Encûmena Sivîl a Reqa wan 60% xebatên sererastkirinê bi dawî kirine. Berpirsê projeya sererastkirina Firneya Tişrîn Mihemed Şeham ji Rojava TV re behsa mekanîzmeya projeyê dike. الآلي الفرن يتبع للجنة الاقتصاد التابعة لمجلس الرقة المدني. Firneya Tişrîn girêdayî Komîteya Aborî ya Encûmena Sivîl a Reqa ye. Mekanîzmeya sererastkirinê tevahî cihan digire nava xwe. Zemîn û baniya firneyê torên avrêjiyê cihên paqijiyê tên sererastkirin, her wiha cihên hatine kolandin jî bi keviran têne tijîkirin. Di heman demê de qada giştî ya avahiyê jî tê avakirin. Firneya Tişrîn dê di rojê de ji bo 20 ton ard kar bike. يوميا قرابة حوالي 20 طن إنتاج من مادة الطحين مادة الخبز.